Demê tu dibê rêvebiriya xweser, wata wê rêvebirî gel bi xwesertiya xwe, bi rengê xwe, bi netewa xwe, bi olê xwe, bi çanda xwe, bi îrada xwe yê takekes, bi îrada xwe yê komînal civakî xwe bi rê ve dibê. Ji bona wê taybetmendiyê xwe taybetmendî yanî wek dibêjê Rêvebiriyê sîstema rêvebiriya xweser cudatirî hemû sîstemê ê heyîna di Rojhilata Navîn de ye. Ji ber sîstema Rojhilata Navîn sîstema dewletnetew bûn, sîstema dewletnetew 100 salê xwe derbas bûn û zêdetir kir lê civak her ber ve û çirimekê pir mezin bir, pirsgirêkê civakê zêdetir kûrtir kir, pirsgirêkê jinê kûrtir kir, pirsgirêkê ciwana kûrtir kir. Eynî wext pirsgirêkê erdingariyê ekolojî zêdetir kûrtir kir yanî tev bû pirsgirêk. Ji ber dewletnetew nikarîbûn ev pirsgirêkê civakê çareser bikirana ji bona wê pêwîstî hebû bi rêxistinekê gel di milê wî îdeolojîk bûye, milê wî siyasî bûye, milê wî îradê bûye, eynî wext milê wî bawerî bûye karibê milet gel yanî li hemberî sîstema netew dewlet xwe çawa bi rêxistin bike û karibê temsîla îrada xwe bike û wê îradê jî di xizmetê hemû netewa keve.